Metta beşa heştemîn. Çaxê ku Îsa ji çiyê hat xwarê, elaleteke mezin li pey wî çû. Îcar kotiyek hat ba wî, li ber wî deverû çû erdê û got: Ya Xudan, eger tu bixwazî, tu dikarî min paqij bikî. Îsa jî destê xwe dirêj kir, dest di wî da û got: Ez dixwazim, paqij bibe. Di cih de kotîbûna wî paqij bû. Hingê Îsa jê re got: Binêre, tu ji kesî re nebêjî. Lê here xwe nîşanî kahîn bide û diyariya ku Mûsa emir kiriye pêşkêş bike, da ku ji wan re bibe şahidî. Gava ku Îsa ket Kefernahûmê, sersedek hat ba wî û bi lava jê re got: Ya Xudan, xulamê min felçbûyî bi êşeke giran li malê di nav nivînan de ye. Îsa ji wî re got: Ez ê bêm û wî qenc bikim. Sersed lê vegerand û got: Ya Xudan, ez nehêja me ku tu bêyî bin banê min. Lê bi tenê peyvekê bêje û xulamê min wê qenc bibe. Çimkî ez jî mirovekî di bin emir de me û di bin emrê min de leşker hene. Ez ji yekî re dibêjim here, ew diçe. Ez ji yekî din re dibêjim were, ew tê. Ez ji xulamê xwe re dibêjim vê bike, ew dike. Gava ku Îsa ev yek bihîst, şaş ma û ji yên ku li pey wî dihatin re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim. Di Îsraîlê de jî min baweriyeke wiha di dilê kesekî de nedît. Ez ji we re dibêjim ku ji rojhilat û ji rojava gelek wê bên û di padîşahiya ezmanan de bi Îbrahîm, Îshaq û Aqûb re li ser sifrê rûnin. Lê zarokên padîşahiyê wê bên avêtin nav tariya derve û wê li wê derê bibe girîn û qirçîna diranan. Îcar Îsa li sersed zivirî û jê re got: Here bila wek ku te bawer kir ji te re bibe. Û di wê gavê de xulamê wî qenc bû. Gava ku Îsa ket mala Petrûs, wî xetsûya wî bi tayêketî razayî dît. Îsa destê xwe danî ser destê wê, tayê ew berda, jinik rabû û ji wî re xizmet kir. Gava ku bû êvar, gelek mirovên cinoyî anîn ba wî. Wî bi gotinekê cin derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Ev çêbû da ku ew peyva ku bi devê Îşaya pêxember hatibû gotin bê cih. Wî êşên me kişandin û nexweşiyên me hildan ser xwe. Gava Îsa elalet li dora xwe dît, wî li wan emir kir ku derbasî aliyê din ê golê bibin. Hingê şerîetzanek nêzîkî wî bû û jê re got: Mamoste, tu herî ku derê ez ê li pey te bêm. Îsa jê re got: Kunên roviyan hene, hêlînên teyrên ezmanan jî hene. Lê cihekî kurê mirov tune ku serê xwe lê deyne. Ji şagirtên wî yekî jê re got: Ya Xudan, destûrê bide min ku ez pêşî herim bavê xwe veşêrim. Lê Îsa ji wî re got: Tu li pey min were. Bihêle bila mirî miriyên xwe veşêrin. Gava ew ket qeyikê, şagirtên wî jî li pey wî siwar bûn. Ji nişke ve di golê de bagereke mezin rabû, wisa ku pêlên avê bi ser qeyikê diketin. Heçî Îsa bû radiza. Şagirt nêzîkî wî bûn, ew hişyar kirin û gotin: Ya Xudan, me xilas bike, em helak dibin. Îsa li wan vegerand. Hey kêmîmanno, hûn çima ditirsin? Hingê ew rabû li bayê û li golê hilat û bêpêjiniyeke mezin çêbû. Hemû şaş man û gotin: Ma ev mirovekî çawa ye, ba û gol jî biya wî dikin. Gava ku Îsa derbasê aliyê din bû û gihîşt herêma Gedarîniyan, du mirovên cinoyî ji nav goristanê derketin û hatin pêşiya wî. Ew ewqas har bûn ku kes nikaribû di wê rêyê re derbas bibûya. Îcar wan bi qîrîn gotin: Ya kurê Xwedê, ma te çi ji me ye? Ma ji berî ku wext bê, tu hatî vir ku me bidî ezabê? Ji wan wê vetir garaneke mezin a berazan diçêriya. Cinan ji wî lava kirin û gotin: Eger tu me derxî, me bişîne nav garana berazan. Wî ji wan re got: Herin. Hingê ew derketin û çûn nav berazan. Hemû garanên xwe di kaşê re avêt golê û di avê de xeniqîn. Gavanên berazan reviyan, çûn bajêr, her tişt û çi ji bo yên cinoyî çêbû gotin. Hingê hemû xelkê bajêr hat pêşiya Îsa û gava ku ew dîtin, jê lava kirin ku ji herêma wan here.